انجمنا نیشتیمانیya Kurdî lê Sûriyê daxuyaniyek derbarê biryara rêveberiya PD ku bûye cihê nerazîbûnê li bawelatiyên Rojavayê Kurdistanê belav kir têde got ku armanc ji biryara rêveberiya PD veşartina gendaliya berbelav di rêveberiyê de ye. Di daxuyaniya enekesê de wiha hatiye. Rêveberiya xweser ya bi ser PD ve li gorî biryara 119 di hevdehê Gulana 2021 de nirxê sûtemeniyê sê car bilind kiriye. Ev biryar di demekî de tê ku werzê çandiniyê vê salê li Sûriyê bi giştî û deverên me bi taybetî tunebû. Tevî ku piraniya xelkê debara jiyana xwe ji çandiniyê peyda dikin û piraniya xelkên deverê dibin hêla hejariyê de ji ber ku nirxê lêreya Sûrî hatiye rûxandin dijîn û grav û bac ji aliyê rêveberiya PD li ser welatiyan têne ferz kirin. Enekesî di daxuyaniya xwe de got ku ev biryar dê bandorê li ser hemû pêdiviyên jiyanê bike ji nerxê kerestên xwarinê û kelûpelan û elektrîk û dê rewşeke nearamî li deverê peyda bike. Her wiha dê bibe sedem xelkên deverê ku ji ber bibenda ku li aramî û peydakirina pêdiviyên jiyanê bigerin û dê umîdên xelkên di nav kampên penaberiyê de dijîn yên ku dixwazin vegerin li ser xaka welatê xwe û rewşa jiyana xwe baştir bikin bişkîne. Enekesê di daxuyaniya xwe de serbar kir ku armanc ji vê biryarê veşartina gendaliya berbelav di nav rêveberiyê de û kontrolkirina çarenivîsa millet e. Encumena Niştîmaniya Kurdî lê Sûriyê li tanişt xelkê radwesta da ku ev biryar nemîne û hoşyarî ji bikaranîna tundûtîjiyê li dijî xwepêşandanên aştiyane ji alî çekdarên PD ve dide û bank li welatiyan dike ku dengê xwe bilind bike û vê biryarê qebûl neke û got jî ku siyaseta tûmedbarkirinê û girêdana xwepêşandanan bi ecendeyên derve ve tu sûdawê tune ye. û ya baş ew e ku ev biryar were rakirin. Di dawiya daxuyaniyê de enekesê bank li civaka navdewletî kir ku di zûtirîn demde çareseriyeke siyasî ji krîza Sûriyê re were dîtin û li gorî destûrê mafê hemû pêkhateyên Sûriyê were parastin û danpêdan bi mafên netewî yên gelê Kurd were kirin.